لزمان خو بگرن زمان و شیرینه هەڤۆکێ وە زێڕینە تو جاری جێ نەگەڕن ناس بکن و بخوێنن بەسێ هێدی وەندابوون تەفدا ڕابن بپرسن ما هون ji Xwedê natırsin li zimanê xwe bipirsin zimanê me zengîn e çima em jê dûr mane tevda rabin bixwînin binêrin li zimanê xwe şa bikin dilê dayika xwe bibin pêşeroşa zarokên xwe şerm nekin ji zimanê xwe binêrin li gotinê pêşiyên xwe çi qas xweş gotine hevokên xwe dîroka me kevnar e zimanê me diyar e bipirsin ji Ehmedê xanê dema nemir cegerxwîn hebû zilm û zordarî lê wî pênûs nedanî li hemberî neyaran ew wî kiriye tekoşîn bela kir zimanê şêrîn heta kete goristan wek melayê cizîrî wek Celaleddîn Bedirxan gelek şerm me ji me re bandora Tirk Ereb û Faris li ser zimanê me ye zimanê me zengîn e dewlemend û şêrîn e lê em qorîn nabînin